With a mute mouth, a hungry heart. Bi zarekî lal, dilekî birçî, giyanekî tî û du destên vala hatim hafa te. Min li dawa te geşt û seyranek derbiharî, ji robarên te mistek lîlav, ji kulmên te xwêdana nermîn û pêbûnek bihilpekîn divê. Gezek ji dêmên sêv jê hesûd, pêçanek li nava xerzê jê çavnebar û xeweke li siya bişirîna te. Piştî wê xewa eşqlêgeriyayî, êdî hişyar bibim jî nebim jî qet ne li mereq û mitala min e. And a touch that sets me aflame. I need a bite from cheeks that make.